Ez dixwazim vê ji bo doktor Wezîrê Perwerdeya Sûrî bêjim. Binêrin, rêjeya Kurdan li Sûriyê bi kêmanî 15% ye. Neteweyên Yekbûyî ez min sêrçe kiriye yanî min bala xwe dayê ev ev di roj in ez temaşe dikim. Neteweyên Yekbûyî dibêje nifûsa Sûriyê li gorî sala 2017 23 milyon e. Yanî hejmara Kurdan eger 15% be bikêmanî 15% ye rêjeya Kurdan dike 3 milyon û nîv yanî 3 milyon û nîv Kurd li Sûriyê hene. Ji du welatên Erebî nifûsa Kurdan zêdetir e. Binêrin nifûsa Kurdên Sûriyê ji Behreyn zêdetir e. Li Behreyn nifûsa wî welatî tenê milyonek û nîv e. Li Qeterê yanî nifûsa Kurdên Sûriyê ji Qeterê jî zêdetir e. Li Qeterê em zanin nifûsa xelkê çiqas e? 2 milyon û nîv e. Yanî here Qeterê, here Behreyn ji welatiyekî Qeterî yan jî Behreynî re bêje tu tenê dikarî rojê du saetan bi zimanê xwe bixwînî. Wê bêje tu dîn bûye. Wê bêje meqûl e ez rojê du saetan bi zimanê xwe bixwînim. Ji wezîr dest xweş wezîrê perwerdeyê ku ev tişt di vê gotinê dike edî Kurdî ne qedexe ye dikarin bixwînin tiştekî baş e. Lê destê xwe deyne ser ujdana xwe. Dibe Kurdek li Sûriyê tenê rojê du saetan bi zimanê xwe bixwîne ku nifûsa wan ji ya Qeterê û ji ya Behreynê zêdetir e. Gerek e hûn vê yekê serbest bikin. Kurdek du saetan, 10 saetan, 12 saetan, 20 saetan, çend saetan be mafê wî ye bi zimanê xwe bixwîne. Du saetan eger hûn sînordar bikin ev neheqiyeke gelekî mezin e hûn li Kurdên Rojavayê Kurdistanê yan jî li Kurdê Sûriyê dikin.